Silav û rêz temaşevanên hêja. Jîngeha me ya îro bajarê Qersê yê Bakurê Kurdistanê ye. Em hatin Qersê, em ê hema hema li tevahiya navend û navçeya Qersê bigerin û çavdêriyên xwe yek bi yek bi we re parve bikin. Jîngeh dest pê dike. Temaşevanên hêja niha çend pale vir di nav zeviyê de hene. Ez ê hewl bidim ber bi wan ve biçim bê ka çi dikin, çi kar û bar dikin, zor û zehmetiyên wan çi ne. Merheba ji we re, silav û rêz. Apo tu çawa yî Apo? Baş im, Tu baş î Apo? Merheba, serçavê min, serçavê min. Xweda ji we re. Bawer dikim û di betlanê de ne niha we bê nav xwe de ye. Ez jî Ronîk im. Em jî çend roj in em li Qersê ne, em rêwîtiyekî dikin. Hema hema bêje herêma Qersê bi tevahî em dixwazin wisan bigirin dest mijarên Qersê li vê derê çi pêkhate hene, em hinkî behsa paleyiyê bikin, ka û çi dikin, niha di vê rewşê de giya û ji bo çi diçinin. Tu dikarî ji me re bêjî hevalê hêja? Giha boyna heyîn em xwayî dikin, dor xwayî dikin, pêz xwayî dikin. Seba wê zivistana bira çetîn e yanî pir dirêj derbas dibe ser wê. Orta biharê diçinin vî gihayî dikin baliyê boyna heyîn hildidin. Îsal ji maşallah gelekî rind e. Me Baya jî ew kir qedan yanê me rokê tew çar hev lê dixinê yanê çar pênc dekara diçin têra 10 deyara falan diçinin ser wê xalê Zarîf kerem ke. Zivistana me vira heft meh e. Heft meha em binê zivistanê de ne. Meriv gerekî tivdarekê xwe hetanî sona nêzîkiya serê biharê serê biharê Hetanî meha Adarê derdikeve paşê heyanê me vî memleketî serbest dibe. Heft mehan zivistan derbas dibe. Heft mehan em zivistan derbas dikin. Apo ez dixwazim ji te vê bipirsim, çandiniya çinîna genim bi taybet li herêma Qersê gelek heye. Ew jî ji bo ku xwedîkirina heywan dawarên mezin hene ji ber wî divê û giya zêde biçin ji bo gew zivitana wan têr bikin çunkî heft mezî di hundir de ne. Îca tu karibî ji min re hinkî behsa ewil emrê xwe bibêje emrê te çiqasa ye? Emrê min 84 e. 84 sal û tu qirimê jî dikî tirpanê dikî? Tirpanê jî dikim em her tiştî dikim. Tu karî hinkî ji min re behsa çinîna giya bike, ew rêbaza we ye ku bi sibehê re radibe û tên çinînê dikin, em bêjin xwarina we ye, vexwarina we ye, ava we ye, kî ev bi we re alîkarî dike? Yanî nika em bêjin em me yek ha em bêjin karê wan î xebatê hebe, mesela tu têyî dibêjî filan kes îro min re were îrxat ez ê roja te bidim. Wê şaxê yêmiya merivekî em bêjin Berê 12 panot bû nika jî bûye 500 panotî. Pê hesab bike deh panotê wê çaxê yanê gelek gelekî vî 500ê nika rindtir bû. Wê çaxê her tişt erzan bû. Pekî berê ew ê tune bû ew ji bo alîkariyê em bêjin giyayê te tu tenê bî yekê te tune be Gundiyan alîkariya hev dikirî ji bo çinîna giya? Berê erê alîkariya hev jî dikirin. Yanî bê pere. Mesela digo min digo filan kes tu îro min re were tu min re were bedel ez ê sibê te re bêm. Ev alîkariya ji hev. Erê ji hev û dûr alîkarî dikirin. Yanî pere derbas nedibûn. Pere jî der tabî kî pere derbas nedibû. Yek tu nebû mesela ara xwe de Her du usa rê dibirin. Usa jî rê dibirin. Îca di çinîna gîha de bê guman ji ber ku zehmet e û ji sibê hetanê êvarê û dixebitin, ew navberdayînê wî çawa dikin? Yanî win ji bo ku aciz nebin, wi kilaman dibêjin, wi sohbetê dikin, wi. Kilama jî dibêjin, tirpana xwe jî dikute, rûdinên, îstirihet dikin, avê jî dixwin, ew jî dikin, ewa jî heye. Wi laqirdiyan jî dikin. Laqirdiyan jî dikin. Pir laqirdiyê çawa tê kirin? Ê wele her kesî çi kiribe xwe re laqirdiyê xwe hevdê dike lewa laqir. Teze min xalê xwe kir ew laqirdiyê berê digo ya digo bax ser min re mêr tune na. Laqirdiya jî hev dike. Ti hê jî dibêjî bi ser min re mêr tune. Ê wele ê bira ew yaşlîtiya min lê derxin em bêne seviya min. Ka em ê em ê seetiya te û ciwana bikin ka kî berxe kî berane. Kerem kir. Tirpanê xwe bigirin. De rave rave lê de rave lê de disa lê de ha. Xalo zêde nevêje hewaslenmişî gençlixiya xwe nebe. Ja em ê êvarê te bidine pişta xwe bibin. Bak ez te re bêjim. Ê. Qisûrê me de neke. Apê Ekê, Apê Ekê ça çû tirpan çîma da lêxistê kê naşt? Ewa Ekrem e. Ê da ez nizanim te jî. Ê da ez zarî. Nebîstiye. Ez te re bêjim. Mala te neketo. Te nika divê te nav dengê min nebîstiye de em bibîstin. Masat ke, masat. Ay li min ay lay. Li min ay lay la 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 li min ay lay. Le heyo le telo digo dido le daye xwazil sala du edülî. Söyle mala Seydo li Gaza Mêrdînê Cempetêlî Söyle mala Seydo li Gaza Mêrdînê Cempetêlî Berê siwarê me Seydan û Beraza li siyar bûne devê xetê mînanî siwarê du heta du xemêlî Bira kula Xwedê tu kul bî bikevî mala fesad û bêbextê di Romyay Le çava xeber didane li kirê qirêjdaxê cevab didane kafirê Kelhan Paşay Ê rakirin firqa Entab û Mêrdîn û Mereş û Meletê Ziweregê Dor li bavê Tasîn digirtin fenanî du caray De bira pêra derketa Şefiq û Şefo Nawele fêrsende şêristî gulê bavê Xecê Kele ji kela dikemilê wey wey Ay li min ay lay Li min ay lay la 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 li min ay la Apo tu xêr û silametî hatî mal xêber mala min kanê hey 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 wey wey wey. De la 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 sekvano. Seb xatirê çav û biryê reş û belek ocax koro ketim dawê. Mal xirabo min ê sêr bike. Ax 24 serî piçiko nezano tu were sêr bike dilê min te ra bibe tavî û berf û barane. Niha ji gibiye bîçer da ey negotî paleş dane mane. Wez pale me pale me kurko dîno pale me wez pale me pale me ha gidiyo lawo pale me. Wez pale me pale me gidiyo lawo pale me. Wez paleme paleme gidiyo lawo paleme. Babijî xalo babijî tu. Deşt û zozan digerim gidiyo lawo paleme. Deşt û çiya digerim kurgo dîno paleme. Deşt û zozan digerim gidiyo lawo paleme. Deşt û bajar digerim gidiyo lawo paleme. Leme wez paleme paleme kurgo dîno paleme. Wez paleme paleme ha gidiyo lawo paleme. Wez paleme paleme gidiyo lawo paleme. Wez paleme paleme gidiyo cano paleme. Wele westiyan. Westiyan mala te ama. Ye wî qazele delalele qaz dikim qazam naye wî qazele delalele naz dikim nazam naye. Vinazene delalele nazikim nazam naye. Wî xazele delal yele naz dikim nazam naye. Vinazene delalele havine hoşavine. Wî xazele delal yele havine xweş havine. Wî qazele delalele havine xweş havine. Vinazene delalele degirke yevdernaye. Vinazene delalele degirke yevdernaye. Dernaye Wî xazele delal yele dengem ketiye dernaye. Wî qazele wî nazele dengem ketî dernaye. Belê temaşevanên hêja wekî me got ger û geşta me ya li deşta Qersê didome. Em hatin bi taybet gundê Bazarcixê em bûn mêvanê çar heb paleyan. Me gelek tişt ji wan girt, me kar û barê wan sekir ka çi dikin, çawa dikin, giya ji bo çi dişinin. Em ê niha jî ger û geşta xwe bidomînin û ez spasiya wan yek û yek dikim. Taybet hevalê Cano, dengbêj Engin, hürmet ji min. Apê Zarîf, ez gelek kêfxweş bûm. Gelek gelek sax bî, mala te ava be. Em jî gelek keyfxweş e, gelek şanaz ku vê çanda bav û kalan didi jiyandin û hê jî di roja me ya îro da ev çandinî tê kirin. Spasiya we dikim. Efsandê me her gavê yê ha devam dikin. Em ê de ew bin, yek bin, yek. Em ê yek bin. Em ê yek Em ê yek bin. Em ê yek Wekî bin. paleyî ew ê di Em ê çinîna her- genim de çawa ku bi hevrane em ê Her- di jiyana her xwe de zî yek yek her bin. rabin. Birayê min, qirma xwe bigir. Belê temaşevanên hêja jîngeh didome. Temaşevanên hêja gerûgeşta me ya li deşta Qersê didome, niha jî em li hawirdora gundê Wezînê ne. Em ê niha derbasî ciyê ku çinîna genim tê kirin bibin, em ê çavdêriyên xwe bi we re parve bikin. Jîngeh didome. Merheba ji te re qewet be. Tu çawan î? Saxbî rewşa te baş e? Baş e wala. He, tu çi dikî? Wala zeviyê top dikim. Zeviyê top dikî. Motor diçine? Erê motor diçine. Tu jî top dikî. Pekî û çawa diki balî? Vêya ya baliyan nîne. Ev ya baliyan nine. A baliyan ereba ku baliyan biçine motora wî cuda ye ne? Ev em top dikin. Navê te çi ye? Navê min Çayan e. Çayan. Tu ji kîja gundî? Gundê Wezê. Tu ji gundê Wezê yî? Erê eva ga araziyê Wezê zaten. Ey baş e birayê min qewet be ji te re em ê hinkî çekin bikin. Tu jî karê xwe bike. Kerem ke. Temaşevanên hêja em niha jî hatin nava zeviyekî li gundê Wezînê. Li vê derê jî çandinî tê kirin. Di heman demê de li Qersê, li deşta Qersê meriv dikare bêje li her gund, li her cî, li her jîngehê giha heye ji bo çinînê, ji bo ku heywanan, alifên wan ê zivistanê diçinin. Îca em çûne gundê Bazarcixê jî, li wir jî mesela rêbazekî çandiniyê çinînê hebûn. Li wir bêtir bi qirimê dihat kirin. Niha ciyê em lê ne jî bi motorê Kêr bi pişt motorê dixin. Ewilî motor diçine û pişt re bi pişt hespan jî amûrekî berhevkirina giya heye girê didin û pê hesp yek jî berhev dike û pişt re jî motorê tînin barî motorê dikin dibin li bam li ber mala xwe êdî li wir muhafize dikin ji bo arifê heywanê xwe yê zivistanê. Heft mehê salê li vir zivistan e, ji ber wî jî heywan di hundir de ne, lewra jî divê zêde gîha bê berhevkirin. Ez dixwazim hinkî behsa çandiniya ango çinîna giya bikim. Çinîna giya jî rêbazekî gelek kevnar e, dema ku însanan xwedîkirina heywanan em bêjin ew ê kirine, wê demê vir de çinîna giya heye ji bo xwarina heywanan. Ez dikarim di ser vê de behsa mijarekî di jî bikim, çimkî ev jî girîng e. Di lîteratora zimanê kurdî de ji bo berhevkariyên bi vî rengî gava hûr dike jê re dibêjin ka dema însanan ewilî Kayê kifş kirine bi çawayî kifş kirine. Gava genim em bêjin însan genim dîtiye serê genim xwarine sapê wî avêtine. Pişt re mêze kirinin heywan jî wî sapî bên dikin an dixwin. Însanan dûr tê gihîştine ku ev kêrî tiştekî tê lewra jî ewî navêtine û pişt re berhev kirine kirine weke ka, ka, kadîn her wiha ji ber ku nava sap jî vala ye Têkildarê peyva kayê gelek peyvên din jî hene. Me di bernameyekî di de jî bi kurtasî wisa mijarê balê kişandibû ser. Ji ber wê jî herêma Qersê zêde çinîna genim heye. Rêbaza dasokê, rêbaza qirimê ango tirpanê, rêbaza kêrê a ku modern wekî motor niha li vir hinkî modern e li gor herêma Bazarcixê. Bazarcix li ser Dîgorê ye. Ev ciyê em niha lê ne li ser navenda Qersê ye. Ji ber wî jî em vê bernameya xwe de bi giştî herêmên Qersê digirin dest. Lewra jî em cî bi cî wisa digerin. Em ji we re her çi em bidînin çavdêriyên xwe yek bi yek vedibêjin. Jîngen didome. Temaşevanên hêja wekî wî dibînin li vir niha Hecetekî, amûrekî bi pişt ga girê didin û ew ga giyayê ku tê çinîn berhev dike, top dike. Îca li herêma Serhedê. Bi taybet herêma Qersê hesp gelek têne xwedîkirin. Em karin bêjin li Qersê mala ku hespê wan tune be ew mal meriv dikare bêje kêm e, dûrî civakê ye. Lewra jî li Qersê di her malê de hespekî heye, herî kêm hespekî heye. Herêmekî wisan hêjayî pêbehskirinê ye, bi taybet aliyê çinîna giha de bifikirin qirime em bijî çanda kevnar qirime dasoke her wiha ana modern tişt çêbûne bi wî rêbazê êca ev dikin wekê bêderan em dikarin bêjin ewilî berê 100 salan veya em bêjin 1000 salan însanan ev şimbêlê ku niha û dibînin ewilî vana wisa dikir ji ber ku tav lêxe hinkî hişk bibe û pişt re viya hemû li ciyekî di nava erde ciyekî wekî bênder çê dikirin eva hemû giyayê xwe li wir top dikirin û yan jî tiştekî din hebûn gihayê ku bi dasokan dihate çinîn ewî di heman demê de dikirin rêsî jî serê dasokê yekê dikirin giha û yekê jî berê de giha didan ber ba didan û ew weke marî dirêj dibûn dema 30 heb rêsî bata çinî berekî jê re digotin li herêma Serhedê jî rêbazekî din jî heye giha dike balî eger li herêmê em rastê wî bîn em ê wî jî behsa wê ji we re bikin li vir jî ji 100 balî re dibêjin berekî yanî berekî însanekî ku serê sibê hetanî êvarê karibe giha biçine ji wî re dibêjin berekî. Li herêma Qersê bi rastî tiştê ewil dema behsa Qersê tê kirin sar û sermaya Qersê tê aqilê meriv. Herêma Qersê niha çûkekî nîvke û firî. Herêma Qersê 7 mehê salê zivistan 5 mehan jî em kar bêjin bihar û havîn û payîz derbas dibe. Ji nîvê salê zêdetir zivistan e lewra jî li Kurdistanê bi tevahî dema mijar dibe Qers serma tê aqilê meriv her wiha di demsala zivistanê ya herî dijwar da wekî şeva lawê Qers jî tê pênasekirin ew jî yek ji nîşaneya sermaya ango avhewaya Qersê ye. Bajarê Qersê ji heft navçeyan pêk tê temaşevanên hêja yek navçeya Kamûşan, yek Kaxizman, yek jî Dîgor. Ev her sî navçe jî meriv dikare bêje di nava van navçeyan de navdar in. Navçeyên din jî Cilawuz heye, dîsa Zarûşad heye û her wiha Şêregel heye. Ev navçeyên Qersê de em wek ekîba jîngehê hema hema em li hemû navçeyan geriyan, me çavdêriyên xwe kir û her wiha ez dixwazim hinkî zî behsa şiklê erdnîgariya Qersê bikim. Erdnîgariya Qersê meriv dikare bêje ji platoya Erzirom û Qersê bigir hetanî sînorê Sîpanê, çiyayê Sîpanê ku qismek jê dikeve nav sînorê Qersê jî. Her wiha gelek çiyayên bi vî rengî li Qersê hene, çiyayên bi heybet. Di nav sînorê Qersê de sê tepikên balgêş yên weke ziguratan hene. Di dîrokên kevin de ciyên bilindên bi vî rengî weke zigurat hatiye hatine pênasekirin û her wiha weke pîrozgeh jî însanan em kare bijî gorê xwe jî li wir miriyê xwe veşartine wekî goristan jî bi kar anîne. Ji van tepikan du heb jê di nav sînorê Qersê de ne, yek li Dîgorê ye. Ew her duyê ku di Qersê de ne di bin wan de tunelekî jî heye derbas bûye ew jî dewletê wan tunelan xitimandine. Dîsa jî însan dikarin biçin wê derê serdana wan tûmikan bikin. Yanî şiklê erdnîgariyê erê deşt e, dar û ber tune lê çiya henin, tilik henin, wekî me got wekî zigûrat henin. Ji bo çandiniyê, ji bo gîha û çinandinê ciyekî guncan e. Êca di nava van navçeyên ku me qasek berê behsa wan kir ya herî balkêş Kaxizman e. Kaxizman meriv dikare bêje di nava Qersê de navçeya herî şênayî lê heye Kaxizman e. Hemû gundê Kaxizmanê di aliyê çandiniya daran de gelek gelek pêşketî ne, çandiniya gelek fêkiyan jî dikin. Ez dixwazim hinkî behsa ava ku li nava erdnîgariya Qersê de heye bikim. Bi taybet çemê Qersê çemekî wekî em bêjin li herêmê zêde navdar e. Lê sed heyf û mixabin wî çemî jî bi qirêjiyê û bi em kar bêjin logarên Qirêjiyê hemû hatiye qirêjkirin, ew jî bûye sebebê ku bi hezaran, bi milyonan masiyên ku di avê de bijîn li wan kirine zindan, wan masiyan hemû tê de mirine. Me dikare bêje ku li Kurdistanê çemê ku çemê ku masî qet tê de tunin ew çem e, ji ber wê gemariyê ew jî wekî rexneyekî em ji bo rayedaran dikin, divê di wî alî de rayedar jî Li ser xwezayê zêde texrîbatên wisa li hemberê xwezayê bêhurmetiyê wisa nekin. Ez adi jî dixwazim vê bêjim, Qers bi erdnîgariya xwe di aliyê dîrokê de jî ciyekî girîng e. Li vê derê birayên me yên Ermen di demekî de li vir jiyane. Gund û gundikên ku jiyana wan lê derbas bûye bermahiyên wan jî hene. Me çavdêriya wan jî kir. Gund, gundik, her wiha gelî, çem, nav erdnîgariya Qersê de çi hebûn, em wekî ekîba jîngehê hatin, Me bûst bi bûst em geriyan û me ji we re pêşkêş kir. Bi van hestan em hatin dawiya bernameya jîngehê. Em ê hewl bidin di demên pêş de li wargehekî din û li jîngehekî din bibin mêvanê mala we. Heta wê demê hayî ji xwe bin. Silav û rêz.